Kantona Cizîrê ya ser bi Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê bi ragihandinekê derfeta karkirinê ji tora medyaya Rûdaw li wê kantonê standiye. Mehaneya derfetstandinê jî wek di wê daxuyaniyê de hatiye ew e ku Rûdaw hana dijminatiya gelê Kurd û damezra û şehîdên wan dide. Herwisa hana bikaranîna tundûtîjî û dirustkirina aloziyê dide, ev jî bi handana pêkhateyên nav Sûriya li dijî hev û belavkirina nerînên tund û şovenîstî ye. Tora medyaya Rûdaw bi dijwarî wê biryara şaş û dijî demokrasiyê ya kantona Cizîrê ya ser bi PYD'ê şermezar dike. Bi dilgiranî jî cîhan û Kurdistanê ji tengkirina sînorê azadiya rojnamevaniyê li wê kantonê û kantonên din yên li jêr desthilata Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, agadar dike. Ev biryar li demekê de tê standin ku ji bilî ew têbîniyên zafên civaka navdewletî û aliyên Kurdistaniyên li ser awayê îdarekirina kantonan heye, lê tîma rojnamevaniya Rûdaw li sertaserî Rojavayê Kurdistanê herdem di karkirinê de pêbend bûye bi yasa û rêrewên wan kantonana ku derxistine û tu demê jî li erka pîşeya xwe derneketiye û di medyaya ji medyaya PYD û PKK jî profesyonaletir rûmala Rûdawên Rojavayê Kurdistanê kiriye. Eva jî bûye sedem ku Rûdaw bibe yek ji dezgahên medyayên herî hejîker li nav xelkê Rojavayê Kurdistanê de. Ji ber ku weke çawa ku kêmasiyan ji wan kantonan nîşan dide, bi wî awayî girîngê bi pêşveçûn û pêşketinên wê beşa Kurdistanê jî daye. Li demên rabuhurî de çendîn rojnamevanên Rûdaw ku xelkê Rojavayê Kurdistanê ne, ji aliyê karbidestên Rojavayê Kurdistanê ve li ser mal û halê xwe hatine derxistin. Bi berdewamî jî li hember rûmalên Rûdawê li wan kantonan de pirsgirêk çêkirine û herişe ji rojnamevanan kiriye. Lê tu demê me wisa nekiriye ku medyaya Rûdaw û rojnamevanan karvedanên nepîşeyî ji xwe nîşan bidin. Cîhan û Kurdistan şahidê didin ku ew rojnamevanên Rûdawê bûn ku bi rûmal û karên xwe yên profesyonel dengê Kûbaniyan gihande bi mezintirîn biryar bi destên cîhanê û bû sedem biryara dîrokî bo piştvanî ji Rojavayê Kurdistanê derbiçe. Rûdaw li demekê de ya ku bo Kûbanê û Rojavayê Kurdistanê kir ku karbidestên PYD û kantonan rêgirî li karê tîma rojnamevaniya Kurdistanê ya Rûdawê dikirin û hebûna tîma rojnamevanên Rûdaw li Rojavayê Kurdistanê derfetekê zêrîn e bo PYD û birêveberetiya kantonan heta ku bi sûdwergirtin ji endametiya Rûdawê li yaneya NX ku mezintirîn medyaya cîhanê tê de endam in û hevkariya hevdu dikin, dengê wan bigihêje dinyaya derve. Standina derfeta kar ji tîmên Rûdawê kantonan ewî derî ser wan dadixe. Tora medyaya Rûdaw xatircemiyê jî dide xelkê Rojavayê Kurdistanê ku di asta wê hezkirin û baweriya ku danê dê bimîne û ev jî bi wê biryara qedexekirina karkirina tîma rojnamevaniyê yê ku ji aliyê Kantona Cizîrê ve hatiye bandorê li ser karê pîşeyiyê me nake û rûmalên wê sebaret bi Rojavayê Kurdistanê berdewam dikin. Hevdem tê çavrê jî dike ku Birêveberetiya Kantona Cizîrê ya ser bi PYD'ê biryara xwe ya şaş ber çav re derbas bike û ji nû ve tîmên Rûdawê bikaribin dest bi karê rojnamevaniyê xwe bikin. Ji ber ku rêdan bi azadiya rojnamevaniyê dikare bibe hander bo ku gencên Rojavayê Kurdistanê hes bikin Hîna jî hêviyek maye bo jiyaneke azad Rojavayê Kurdistanê û ji ber vê jî dest ji koça bi kom helbigirin ku her roj mîdyayên cîhanê rûmala wê dikin. Rûdaw daxwaz ji rêxiraoên navdewletî yên taybet bi parastina mafê rojnamevanan û azadiya rojnamevaniyê û mafên mirov jî dike ku zextê bixine ser PYD û kantonan bo ku li Cihê bertengkirina sînorê azadiya rojnamevaniyê atmosferekê bo rojnamevanan bixuliqînin ku bi bê tirs ji çarenivîsa xwe û bi bê hezkirdin bi yê ku ku di cihekî weke Korya Bakur de dijîn karê rojnamevaniya xwe bikin. Ji îro ve jî berpirsayetiya silametiya canê tîmên rojnamevaniyê yên Rûdawê li Rojavayê Kurdistanê dikeve stûyê berpirsên kantonan yên ser bi PYD'ê. Hemû rêxrawên navdewletî, konsulxane û Balyozxaneyên welatan jî li Hewlêrê û welatên din dê ji vê meselê agahdar hatine kirin. Tora Medyaya Rûdaw, Hewlêr, Kurdistan, çarê Aba 2015.